Kak Elî behs kir yanî destketiyên ku bi destê Kurda hatine divê bên parastin. Kak Fethullah ew destketî çi ne? Mesela îhsaê ye yanî mesela mektûbûn û ejanibayî yan mesela mersûmê 49 yanî ev bi xwe ne destketiyê ne ku rijêmê xwe nêzîkî Kurda kir. Pirsyara te wê çi be? Hekser 49 be me ti destkewtî nekirî. Îcra istisnayî di heqê te de bûye û sist bûye, nerabûye. Yanî belkî zeîf kiribin, belkî haliyen şelel kiribin belam ranekirine. Em heq nekirine atharê wê. Dûr e hege cinsiyet di 62 de ji te întîza kirine aneka tên minetiyekî li te didin didin ev e ne terha me ye. Ev e ne îktîsab e. Ev e ne muktesebatê me ne. Ev e ne muktesebatê ku pêş û du salan ji bo wê xebatê dikin. Miletê me hemû derbeder bûne hiqa menfiyê me hene hiqa xelkê me zindana de hene hiqa hizbê me hene hiqa tevgera me hiqa kewadirê me. Ev ne ev ne meşarî'ê min e. Ev terhek besît e di dimnê bernamicê siyasî ê her hizbekê de eno yek ji şîaratê wan eno xeyo îadet ecinsiyê lil muceredînê min e. Ev doza eşra bilmiyê a miletê kurd e. Ne doza sed sedî a miletê kurd e. Ev ya jî ev hîba hanê Qesra Cumhurî dayî me di qenaetê me miletê me bi wê hîbek razî nabin yanî qenaetê me de ew hîba hanê hîbak faşil e. Hediyak mewqût e, hediyak ne ne bi pîrozbahiyê, ne bi gotine xweş e. Yanî hatiye muhterekekî ji ter çêdikin, bêjin eno vayê em karin kêşeyê kurdî di riya cinsiyê re hel bikin. Ev ne kêşa miletê kurd e. Kêşa miletê kurd kerta wî sor hebe, ya mektûm bi di hundirê sicillatê sûrî de hemî tune bi, ya muwatinkî menfî bi nema kar veger welatê xwe. Ev heye çi mane ji demokratiyetê re heye û çi mane ji vê hîbehanê ku tu min nabînî şirîkê xwe. Tu min nabînî şirîkê axa xwe, tu min nabînî şirîkê wî welatî ku min dîfaa di ber dikirî. Ew welatê ku ez wek pêr teebî min wek te. Roja tesîsa welatê Sûrî heya roja îro ez bi ter teebîm vî welatî de, di vî welatê Sûriyê de. Û miletê Kurd derîba xwe heya roja îro jî daniye. Belam ew mistehîl e ev rejîma hanê karîbe miletê Kurd li Sûrî Bîne ser tawla mufawedata wek şirîk pêr munaqeşe bike, pêr sîcal bike ser qediya wî kurdî, ser destûrê welat gi Sûrî ku miletê kurd divê di hundirê wî destûrê wicûda wî şer'î hebe. Di hundirê wî welatî de, di wî utirê wî welatî de jêr bêje xeyo ev heqê te û ev wacîbatê te. Belam heya aneka wacîbatê miletê kurd heye hiqûqê wî tune. Ti muktesebatê miletê kurd tune yê ser hîfazê ser bike. Baş e ev proje yan înisiyatîf, destpêşxerî çi navî lê dikin? Ev mubadera ku Partiyên tevgera siyasî pêşkêş kirine. Yek ji va xalê ku tu behs dike mesela destûrî, mesela ziman û û mesela cinsiyê hemî tê de behs dikin. Yanî ev destpêşxerî bi nirxandina we çawa ye dê çi tesîra wê hebe? Ew ê tesîrek wê besît hebe, ew tesîra hanê jî di kombûna we tevgerê siyasî di va hêzê siyasî din ê kurdî. In û tevgerê siyasî di rojê tengayê de kare bibin yek. Ev yanî ev mubadere hanê mubadereyek ez nabêjim ezîm cidden lê ez bêjim mubadereyek baş e. Rixme enu mutexir cidden hat. Berî îro jî hevalekî me Doktor Serbest Nebî mubaderek cidden cemîl terh kir yanî. Me hez dikir ku berî heftiyekê ba û her du mubadere bivane yek mubadereyek gelekî cemîl ba ya wek însanekî akademî wek tevgerek siyasî. Belam bidaxewa negiya hevdu. Belam mubadera tevgera kurdî mubaderek yestehiqul îhtîram. Belam na bi bernamicekî siyasî gi hêzê kurdî ser bimeşin û tevgera kurdî û şari'a kurdî lê guhdarî bike û bike bernamicek ji xwe re. Ev qenaetê min ku şari'a kurdî nikare wê mubaderê di wextel halî de teqebul bike. Nemaze enu em em tewî li ser muaraza erebî nekin. Yanî muaraza erebî hemû eytamê Rebî Dîmeşq in. Em ê werin ser. Yanî ne ne ew muaraza quwet in her du şexs in hizbek in wek behzabê internetî Ev destpêşxerî bêtir arasteyê hikûmetê. Heyaneke arastî hikûmetê bûyî belam gelo ketiye destê hikûmetê, gelo wê hikûmet bi cedîl ber bisekine, gelo wê hikûmet bêje ev 11 hizb 12 hizbê cidî û waqiî û resmî di hundir kewadirê wan hundirê Sûrî ji dervê Sûrî de yê karî bi cedîl berê wan ba derê bisekine, karî xet xutba bixwîne, karî pênc şeş bendajiyê mubaşereten tetbîq bike bi yek qerarek ji Qesra Cumhurî belam nake. Nake. Mişkila rejîma Sûrî mişkilet el-weqt yanî le'b bil-weqt û le'b bi-asab el-alem yanî. Te nas kir ya haneka haneka bi luxet el-debbabat ne bi luxet el-rasas û ne bi luxa hiwarê diyalogê nahêle. Arasteyî Kak Elî bikin. Kak Elî Şemdîn ev destpêşxerî we pêşkêş kiriye çi hêviyê we tê de hene? Yanî hûn bawer dikin deselata Sûriyê dê bangî Kurda bike li ser mêzekê wek vê diyalogê bi we re bike û meseleyê Mafên Kurda bêje îtîraf bike di warê destûrî û siyasî de bi van mafa yan ev tenê tektîkek ji aliyê bizava siyasî, tevgera siyasî ve ye, ev bi xwe jî wek dibêjin cihê destxweşiyê ye, herî kêm hizbê me bûne yek. Ez dibêm nîqaşa me ne çêwê. Ka tevgera siyasî çi kiriye çi nekiriye. Em nevê em dest pêş xeriya we. Bes wek berdewamî ji gotina mamosta Fethullah re ye ji bo encam bide. Yanî tiştê ku kirî heta niha a gelekî giring ku zerer negihandiye. Heke muktesebat nekirine Wek ez jî ne muxtelif im pê re ew yanî el eqel di va di wiha de ew muktesebatê mezin nekirine bes mukteseba mezin ew destkeftina gelekî mezin li cem min wek muraqibekî ya wek siyasetmedarekî ez dibînim ku heybeta xwe parast. Miletê Kurd ha ne tevgera siyasî di va sê her sê heyva de heybeta xwe parast bi yekrêziya xwe Bi yekhelwestiya xwe. Em nakevin tefasîlê ka ew yekrêzî di nav de xîlafat hê hene ya ne? Hene. Hene lê baş e cihê destxweşiyê ku pê li wa birîna kirin û berdewam kirin. Di do yanî ew tiştê helwîsta ku dayî mewqifê dayî mewqifekî tu bixê mîzana siyasetê de pîvana wê de şaşî tê de hene ya ne? Encamê wê Ne tenê Kurd wê encamî tehdîd dikin. Terefê muqabil wek cenabê te vê ce pirsyar kir ez bêm ser wê na. No ti xebata xwe bikê merc ew e ti seh bikê, rast bikê. Merc ew e hêza ji te re lazim ji nav miletê te peyda bikê ji nav quwa demokratî jî wek me got Elan Dîmeşq tiştê heyî rast e muareza erebî zîf e bes bi wê zîfbûnê jî kî me karîbû destê hev bigirin bi hev re quwetekê teşkîl bikin manewî eleqel. A dîtirê Aniha gava talî em dibînin ev wed'ê Sûriya tiştek lê bûye. Ji 15 Azarê heta ana tiştek lê bûye. Xelk derdikeve dawa tiştekî dike we cewab jî nayê. Ne tenê nayê bi xerabî tê. Got wê wê derketinê gurtir dike, geştir dike û wa metalîba bilindtir dike. Wa daxwaza bilindtir dike. Daxwaz berdana du xorta yan du zarokê biçûk ku şîarek danîbûn ser dîwarê medresekê û bê ku zanim bi çi daniye. Û mezin bû, mezin bû, bi çi mezin bû? Ne xelk hazir bû ji mezinbûnê re. Desthilatê di welamdanê de, di cewabê de, bersivê de, bersiva wê nakê a fewqî bû wek vî camêrî got, fewqî bû, îstixbaratî bû, eskerî bû, nêzîkî yanî çareserkirina siyasî nebû. Tevgera siyasî a kurdî tiştê baş kirî seh de rast kirî di vê demê de her xwestiye her xwestiye wê desthilatê bênê bi alî riya riya a xeba a çareserkirina siyasî de. Baş e. Di wê de eger izin hebê di wê de eger desthilat li neyê ser mêzê û guftûgo nekê wê çaxê ew berpirs e ev Sûriya ber û çi diçe.